Tembaş temaşanın hejem disa pe programa tunekirna muhafizya pejberi ve ne. Yürü me xeberdin ji beşekî kîjan gelek cara me bas kirbû, gelek nimûne pêşanî bû, li taybetî serhûyî beşî û ew kirana kîjan wekî tînin ser tunekirna muhafizya me xeber nedabû. Îro me xeberdin ji çand û hunera êzîdxanê û taybetî hinekî behsa wan kulama bikin kî derê wekî muhafizya tê tunekirin yan jî rastî bi corekî din tê nîşan kirin. Em bejin ku dîrokê de gelek nimûne heye kengê kulamên nêzdîkiyê kevnar yê mêranî ya klasîkên kulamên klasîkî êzdiya têne guhastin. Bes xeberî ça gelek cara me nimûne anîbû carekî jî bîrbînin kulamê qeymesê êzdî. Qeymesê êzdî ku mêrxasekî êzdiya bû dem hate guhastin dema Sovetê û piştî Sovetê jî kengê palîtika hinekî hekûmî ser çand û huneriya êzdiya kir. Qaymesê êzî bû qaymesê kurmanc, paşê bû qaymesê kurdî xort yani qaymesekî kurd hate ayan kirine lê em bêjin ku qaymesê êzî bû kulama hozan daxe derheqa qaymesê êzî da tê gotin û kulam da jî tê wekilandin qaymesê êzî. Lê dem hatine guhastin wade hate guhastin û niha hindik kesek ku ser wan pirsa balaxa datîne lê em ça televîzyon gerekî balaxa danin ku nerastî û şaşî çênebe. Wisa jî em bêjin ku nek tenê dereqa qaymesê êzî da gelek kulemên mayîn jî hene kî derê dîsa behsa dîroka êziya nerastê şirovê kirin. Bes xeberî dîsa nimûnekî pêş bînin kulama Mistêk Kalo kî derê behsa koma xortên manteca tê kirin xortên manteca jî qebîla menteca em zanin yek ji qebîlên êziyayê girîng e lê dem hate guhastin nihaka jî ew kulam da kulamê Mistêk Kalo da tê gotin koma xortên Kurda. Yani dîsa em dibînin ku dîrok hate guhastin û se hêdî dîrok tê zivirandin hêdî mêrxastiya êziya ser navê cînar tê nivîsandin û êzdî jî bêdeng dimînin. Lê em jî dibêjin ku gerekî bêdeng nemînin û balaxa danin servan pirsa. Helbet em meyê zêde dereqa vî pirsî xeber nede îro herget tiştekî nû tune biye. Em bêjin ku çend roj pêş de ser rûpelên înternetê taybetî YouTubeê video hate belav kirin videoklîp kulamekî xortekî kurd kulam çekiriye behsa kurdbûna xwe dike û sa jî behs dike ka miletê kurd çawa gerekî bênas kirin û di vî kulamî de em bêjin bi şaşîtî yan nezantî yan jî bi çi fikrî ve ew xorta behsa Cangîr Axa dike. Em bêjin ku kulam hergî hûngudar kin kulam de dibêje wekî hergê me Kurda naz nakin em filan kesin bêvan kesin em filan kesin bêvan kesin û daxaftina xwe de sa jî dibêje ku em Cangîr Axa ne yanî Kurd Cangîr Axa ne. Lê em zanin ka mesela Kurda û Cangîr Axa û taybetî miletê êzîdî çiqasî ji hev dûrin û hergê em sa binerin yanî nerastî û şaşîkî gelekî mezin çêbûye. Piştî wî yekî ku ew kulam hate belav kirin civakekî êzdiya aktiv ve êzdiya dengê xwe bilind kir em bêjin ku gelek name û telefon hevra kirin û nerazîbûna xwe pêşanîn piştî çi ew kesa ki wekî ew kulam çêkirbû birêz Hozan Şerwan xwe nerastbûna xwe qebûl kir ser rûpela xwe YouTubeê de ew videoklîp û kulam guhast yanî birî kî derê behsa Cangîr Axa dikir û video bi rengekî dinê belav kir. Lê em bêjin heta wekî ew kesa ya qas tişt bikire êdî derbas bûbû nêzîkî 15 roj heta nihaka jî ev dêma ku em nihaka program hazir dikin gelek rûpelên mayîn û kesên mayîn parve bûne pê wî videoyê û gelek ciya belav bûye yanî ev video. Wisa em bêjin ku cî heye hetanî 40-50 kes ev video temaşe kirine kî derê tê gotin ku em kîne yanî Kurd kîne kî derê ûra jî behsa Cangîr Axa tê kirin. Em ê niha pirçîkî parçekî ji wî videoyê temaşe bikin piştî çi em ê axaftina xwe berdewam bikin. Bi milyona em hene hûn dibêjin Kurd kêne em Kurdin me naz bikin albabê xwe pirs bikin ezim Qazî Muhemed simkoyê şikakî me ezim Cangîr Axa me ezim Mîrbedir xanim. Bel temaşanên heja wê xaxa jî dît behsa çi tê kirin yanî axaftina me îro bona çi em bêjin ku carekî jî bo eklinin bi şaşî hatiye çêkirin yan bi qest fikrê an kûr hatiye çêkirin wekî carekî jî dîroka êzdiya bê zivirandin yan jî xastina êzdiya ra tiştekî baş bikin lê fikrê êzdiya nebîstine û îzin nexastine ji kesî em bêjin sa jî malbeta Cangîr Axa taybetî nevî û nevî çirkê wan tevî me ketine têkiliyê
գոտն քո խախան նեռազին է սերվի պրսի ուսաժի ագադարի բալվանթնեբի է քո կուլամեկը հաուի բեչե կրան խախաժի նեռազբունա խապեջ դանին վեկի քեսեն խալկե բնավե ջանգիր աղա քարտինան ու կուլամե խադա յանջի վայք խարա ռեկլամ չետկն յանի չէ ռեկլամ եմ զանուն քո վանդեմեն խլազի է գելեք շայի ու դավատա դա կիդերի զիդի եստին մե Ռուսիա ու Ավրոպայի Գազի դենգբեժեն մայինջը Թուրքիա ու Իրաք էդկան ev kesanajî bivan fikra û kiranat xazin wisa bikin ku bên şayîn êzdiya da cêxa bigirin yanî ev jî proseseke kîjan nihaka em tê da derbas dibin lê em bêjin ku em îzin nadin wekî navê merxasê me êzdiya bi şaşîtî bêgotin ev jî kulam û romana da yan nivîsar û çêroka da kîjan wekî hetahetê wê bimîne salê qurne wê bimînin Belef program bonavî yekî tê avakirin ku em rastiyê nîşan bikin û îzin nedin ku navê mêrxasê êzdiya bi şaşîtî bêeyan kirin bê nivîsarê. Bes xeberî hergek kulamekê hatiye çêkirin avakirin bar bikin 7 sal şunda yan xurnekî çend xurne şunda kesin ku ev kulam bibin ve wekî zbatî xara qebûl kin û bêjin ka binerin Cangîr axa jî kesekî Kurd bûye. Yanî bi vî rengî bi vî coreyî dîroka êziya tê guhastin. Bonavî yekî jî em dibêjin ku nerazîbûna xwe servî kulamê tînin wisa jî malbeta Cangîr axa û tevaya miletê êzîdî neraziye ku kulamê nehatê çêkirin pêşkêşî cimatê dikin û nek tenê kulamê ha wisa jî her kulam her helbest her nivîsar hergê behsa miletê êzîdî yan mêrxasê êzîdî yan kesekî êzîdî bêkirin kerekî bi rengekî rastiyê bêkirin bi vî rengî em qebûl nakin Bona yekî em dibêjin ku laliştîvî jî bêdeng namîne wê rastiya miletê êzdîxaneyê êzdiya eyanke wisa jî şirovê bike kaçat qemek û asîmîlasyaya spî serêzdiya tê Bona yekî carekî û carekî ji diweklînin ku nerazîbûna xwe servî kulamî û kulamê niha pêş tînin û dibêjin ku hergê kesek bifikire bixwaze tiştekî wisa bike gerekî baş bîne berçavê xwe ku bersive wê ji kesên êzîdî bistîne Bel temaşanên hêja helbet nimûneha gelekin carekî ji diweklînim her car kengê mafê êzdiya bêbin pêkirin em gerekî bersive bidin bona wira laliştîvî kar û xebata xwe berdewam dike her deme her deqe kengê wekî mafê êzdiya yan navê êzdiya bi şaşîtî bê nivîsarê yan mafê êzdiya bêbin pêkirin em bêdeng namînin. Lê nihaka bernema me gîşte ser dawiya xwe bimînin xêr û xweşê datanî carekî mayîn.